Dem baş xwişk û birayên hêja, ev du roja ku hûn tişkî ji min hez nakin û nabihîzin, we mixê min bir birayê min bawer bike. Telefonê we û mesajê we û dengê we û tu li ku dê mayî û çima tu dernakevî birayê min du roj qurbana çavê we. Ev heyvik ji we re layfa çêkim yanî du roja min çênekir dinya xerab bû. Çavê we maç dikim, ez zanim ev delîl e bi êno ûn li mihesin, yan jî gotinê min kevin serê we, yan jî ûn ji min fêhm dikin. Ev ê ku ejêkiriyê min çavê we hemû çimeka maç kim li ser serê min. Lê belê tim û daîm wextê yekî nine birayê min. Em ê bên ser mijarê. Wexta ku hunermend mamosta Şivan Axa rabû vîdyo çêkir cara pêşî. Berî her kesî ez rabûm min got gelî Êzîdiya. Gelî Şingaliya. Qurbana çavê we. Şer'a Êzîdatiyê nelewtînin. Mala Êzîdatiyê nelewtînin. Ji ber ku Êzîdatî paqijî ye, Êzîdatî xîret e, Êzîdatî rastî ye, Êzîdatî qencî ye, behwerîk ji dil û can serî bide û sirê nede. Êzîdatî ne bi çîra ye, ne bi xebera ye. Ev ne exlaqê Êzîdiya ye. Ev ne exlaqê Tawisî Melek e ku Tawisî Melek daye ber me. Rabûn ser xwe. Qehreman Êzîdî hevalê Şivan e û Qehreman Êzîdî dîfa'a Şivan ke û Qehreman Êzîdî gihaya Berzanî û hineka pere danayê. Elmuhim ji ber ku ez zanim gotinê we û ştexaliyê we û xeberê we ê hevdi bikişînin û talî tişkî xerabê jê derkevê. Her yekî ne tiştik Her yekî bêhnik lewitî jê tê, hat xwest navkî li ser navê Êzîdatiyê ji xwe derêxe û xwe bike tiştik û xwe bike kurê Êzîdxanê û xwe bike Êzîdîkî şerîf, xîretkêş! Xîretkêş! Û ti xîret nekişandî. Û xeber ji mir dan. Ji xwe berê hin li min û hênceta min ji ber ku nagihan gwêzeka min, kir û nakirin. Navê wan û dengê wan wekê min dernakevê alem li wan nahesê. Vêje wan jî bêtir zîxtik di wan de rakirin. Û vêje şikir ji Xwedê ehmeqê me û bêaqilê me milyonik du milyon in jê dinyayê tev de bêtir in. Piştir. Hunermend mamosta Şivan Axa vîdeoyek di çêkir bersiva wan da. Wexta ku bersiva wan da ez ê niha bêm ser vîdeoya Şivan. Niha misilmantiya Kurd ti kes nikariye û niha jî serê Êzîdiya dîse tê şînin. Li hêviya Êzîdiya û tirkêne yan fiskêne bikin û qetlîamkê bi serê Êzîdiya de bîn. Ne partiyê Kurda û ne xwedayê Kurda nikare misilmantiya Kurd. Go ne ji Kurdê welatparêz bê, ew nanê go we di nav wan de xwar, ew nan jî ê ji destê wan derkeve. Miletê ku hezar salî zêdetir xiyanetê bi axa xwe welatê xwe re bike. Miletê ku bi dehê şoreşa li ser destê wan şoreşê wan li ser destê wan hatine şikênandin di rêya xiyanetî de. Miletê ku serê pêşmerge û gerîlayê xwe jêkê û ni ji wan re çi ne û nefikirîn û ni bi êzîdiyê tirkî nafikirin ku ê ku ne xwediyê şivan jî bê ê xwe bike xwediyê şivan, çavê wan li erdê êzîdiya ye, li malê êzîdiya ye, çavê wan li tinebûna êzîdiya ye. Hûn wek min vî miletî nas nakin, ev ê goştexil in. Ev ê ê ser sosyal û job sentera diayîş in, exlebiya wan nanê wan î rojê li wan hesreta bûne xîretkêşê Êzîdxanê û Êzîdî jî yê bên ser malperê wan. Dest xweş her bijî, tu esîl î, tu kurê bavê xwe yî û heger tiştik hebê, xelasbûnik me Êzîdiya hebê, bi van çîr û xeberê te ya. Êzîdxan û Êzîdatî ne bi çîr û xebera ye. Ez hêvî kim birayê me yê Kurd jî fêm bikin. Ev ne Êzîdatî ye birayê min. Hinka ser sefheyê xwe bela kiriye gotiye heger Êzîdatî ne ev bê em amade ne vegerin ser bahweriya bav û kalê xwe, werin isbat bikin ji me re bê in û gotinê şiva ne rast in. Ez dê ji we re isbat bikim ku gotinê şiva ne di bahweriya ezdayiyetê de ne rast in. Di nav her miletî de qenc û xerab hene. Di nav her miletî de tiştê ne baş gobûyîn hene û di nav misilmana de ji her kesî bêtir. Û ez ê ji we re isbat bikim û delîl ji we re bînim û ê ku vê vîdeoya min hez bike û li ser sefheyê xwe bela kirîn ew tişt gotiye ji me re isbat bike ber bêne min re bikevit têkilî ez ê bi wan re isbat bikim û ji wan re bêjim ku ezdayetî rêya Tawisî Melek ne halo ne birayê min. Û ti cara jî halo nabî. Û em rê nadin çend însanê genî. Û Êzîdatî nev çend însanê genî lewitiye vê li ser Facebooka ku xebera din û navê Êzîdatiyê xerab bikin ne ew tenê ne birayê min. Rewşenbîr derketina, mêrxas derketina, qehreman di nav wan de derketina ku di dîrokê de navê xwe nivîsandina. Li ser mesela Hunermend mamoste Şivan bi rastî min got qey aqilê wî ji vî tiştî gelkî bêtir e. Lê gava ez dibînim tişkî xerabtir, planek xerabtir tê danîn. Plan çi ye birayê min? Hûn ji xwe re bifikirin her yekê li cem xwe tefsîr bikin. Heger tiştekî bi êzîdiye hat û van kesê got halo kirîn, Hûn zanibin hûn ê bi tiliha alemê destê xwe bi vekê xwe veneşêrin. Hûn bin qatilê Êzîdiya. Hûn bin sersebebê te'dêriya Êzîdiya. Hûn bin sersebebê malxerakirina Êzîdiya. Ji ber wilo jî min got ka te hebikî xwe kerr bikim. Mamostê mezin hunermendê mezin hat vîdeoyek di çêkir. Bi rastî min got ê cewabek di bidî. Ez li benda cewabek di bûm. Li gora 50 salî aqilê wî û emrê wî got nava hunerê de derbas kirî û dinyayê û alemê re standî, bibînê miletkî halo ne miletê êzîdî hebiçkî halo ştexiliya. Perçekî ji perçeyê êzîdî ye. Ew jî êzîdiyê me yî bêtir êzîdiyê Iraqê bûn serê 99% êzîdiyê Iraqê û Şingalê ê Şingalê ne. Me goyê bê gelê min, birayê min, qurbana çavê we, ez hunermendê we me, ez jî birayê we me. We şaş ji min fêm kiriye, me ne wilo gotiye. Elmuhim çend ştegalî halo xweş, lê gava bil'eksî wê ştegalî hat bêtir benzîn bi ser agir da kir. Wexta ku ew vîdeo derket, min zanîbû ne ji xêra Êzîdiya re tiştik li pişta van gotina ê çê bibê û heye. Û camêr dibêje ez bi gêma re şixulim. Û gelek êzîdî evê ku xebera din nizanin gêma jî çi ye. Herin ji xwe re nas bikin bê ma gêma çi ye. Elmuhim me şîret li we kir we biya me nekir wek serê xwe bikin û sibe tiştik bû ê rûreş ûnê derkevin. Xwediyê van xeber û me bere. Û heta niha jî we tu fêde neda şer'a Êzîdî ji xerakirinê pê ve, ji xeynî lewtandinê. Saeta we ne xweş Xwedê û Tawisî Melek Sukira we bişkênê. Heger hûn wilo bi xîret bûna di roja xîretê de we yê xîret bikişanda. Lê hûn hatine li ser Facebooka vê xîretê kişînin. Ya di jî li ser mesela Şîxadî û Şerfedîn ez Êzîdî me. Wek her kesî ez xwazim Êzîdatiya xwe nas bikim. Lê ez zanim mafya di name de çêbûna tebeqek mafya ku Êzîdatiyê ev çend sal in xwin û vedixwin û dikin kûrka xwe û kêfa xwe bi navê Êzîdatiyê kin û miletê Êzîdî şepirzeye li kolana wek pezê ku bidê dûv kerkî pezê koçera ku kerêya beşî û pez tev de ada dûv eyn vêce ne pez ne mihin jî bizin in. Rehmel bavê bizina bê hema şîrê bizina tê xwarin tê vexwarin mast jê çêdibê goştê wê tê xwarin ev nayên xwarin jî tişkî jî nadin te fêdê jî nadin ne ezdayiyetê û ne miletê êzîdî. Çar însan me anîn birakê Şano. Êzîdiyê me yê Şingalê. Şêx Xazî, Êzîdiyê Şingalê. Diyar Qaidî, yek ji însan ki ji eşîra herî mezin di nava Êzîdiyê Iraqê de. Û birakê min Şêx Mamê. Me bi hev re da û me bi hev re stand. Em xwazin nas bikin 10 salî de pêşeroja me yê çawa bê. Zarokên me yê çawa bin? Ji ber ku ev mewqifê taliye ji me re Ewropa û welatê biyanî mewqifê taliye. Qanûn li vî welatî hene tu mecbûr î ne li ser kêfa xwe biya qanûnê vî welatî bikî. Jin herê, keç herê, kur herê tu mecbûr î wek wê qanûnê bî. Heger tu ra nebî bi zarokê xwe ve û bi miletê xwe ve tu rastiyê nebêjî ji vî miletî re û tu li vî miletî nebê xwedî û xwedan, 74 fermanê te belaşê herin, fermana 75 a li vê derê tê tune bibê. Deh salî di na, 20 salî di, 20 salî di, sih salî di. Ber 50 salî di dewam bikî. Ti keş wenzanê serê we li ser kujan balkiya. 100,000 xeber û kifrî û nexweşî û nebaşî ji malbata min re hatin. Ê ku ez misilman kirim, ê ku ez pîs kirim û ê ku ez neqenc kirim. Ev heft sal e çima û nayên zimanê xwe dirêj nakin û nabê qehremanê Êzîdî ye. Ev heft sal e çima û nayên xebera ji qehreman re nadin. Wexta we ku qehreman betal Êzîdxan. Ev heft sal e ku insanik newêrê ji qehreman Êzîdî zimanê xwe li ser Êzîdatiyê dirêj bikê. Belkî hinek ji we bêjin ma kîşte bêtir şerê wan dike, şerê îslamê dike. Ez şerê îslamê bikim bi delîl û îsbat. Ez ne şerê wan dikim, ez heqaîqa wan dibêjim. Min xeber ji ti kesî jî re nedan heta ku wan xeberê ji êzîdatiyê re nedan. Bes min bersiva wan dan. Delîl û îsbat vîdeoyê me hemû jî hazir in. Hek rojkê jî min xeber kir ji misilmantiyê re dabê, got ne wan pêşî hicûmî me êzîdiya kiribê. Min a bersiva we hemiçka ji bedila we hemiçka min a bersiv da, rojkê yekî ji we nego qehreman çima talo bijî. Lê hat ser mesela Şîxadî û Şerfedîn. Ev tebeqa mafya go ketiye nav me xwazê hê bi êzîdiya bixwê û vexwê, bûn agirê sor û bi min ketin. Çilo te ev mêvan anîna? Ji heqê her êzîdiya biştexilî. Çima? Çi xelel e di vê derê de? Çî veşartî heye û ji ber me veşêrin? Çima hûn ji me re nabêjin rastîkê? Çima hûn êzîdatiya me rastî şarî me nadin? We êzîdatî tar û mar kiriye, we talan kiriye, wêran kiriye, şepirze kiriye, we feqîr kiriye, her yekê li kolan kiye. Sebeb? Ne ji heqê me ye em biştexilin em jî wek êzîdî. Ne ji heqê me ye em bipirsin. Misilman jî şêx û melayê xwe pirsin. Mesîhî jî ji keşa û metranê xwe pirsin. Ji heqê me em jî bipirsin. Lê belê ûn ti cara cebaret nakin, ûn ti cara newêrin bên ûn van bersiva bidin. Ji ber ku di tişt li wê dê hene. Yan hûn ê derewa bikin yan hûn ê rastiyê bêjin. Hûn derewa bikin benê derewa kin e. Hûn rastiyê bêjin belkî mafê we were xwarin, nanê devê we were windakirin. Hûn ji ber wilo newêrin bêjin. Helbet yanî rastî ev e. Ez li ber tişkî nakim bila êstirê diya xwe kevim û xwîşkê xwe. Got bi heftiya bi rastî li ser we girîn û nan nexwarin. Malbata min tev de jî. Û diya min tim û daîm jî bêje bê heker şingalî çi bêjin te jî dilê şingaliya şikestiye xem nakê. Xebera bikin min jî xem nake li ber wê dilê wê safî kevim. Lê gava ev ê xebera din dûrî navê Tawisî Melek in. Dilê wan û fikrê wan ji navê Tawisî Melek re ne safî ye. Û ez bawer kim ez tarîxa kilka ji wan jî zanim. Û ez tarîxa wan bêjim ûn jî zanin ne hewce ye. Yanî hûn ê yekî bînin betlê Êzîdxanê. Betlê Êzîdxanê vî betlî çi ji Êzîdxanê re kiriye? Ez naxwazim gelkî dûvdirêj bikim. Ez ê bersiva jinkê jî bidim hebikî bi kurtasî. Ta em hebikî hevdi nas bikin em zanibin bê me em kî ne. Gov heft sala min dengê wê hes nekiriye. Ev heft sala Wê bersiva ti kesî nedaya. Lê piştî min behsa Şerfedîn û Şîxadî kir, lê qeher hatiye bersiva Qehreman Êzîdî xwazê bidê Qehreman Êzîdî di hedê xwe de bisekine. Bêjê min. Kerem kin. Roja bi xêr gelê miletê Êzîdî. Gelê miletê Êzîdî vê bersiva min du peyvê min ji Qehreman re hene. Bila Qehreman baş gudariya vî vîdeoyê bike. Bi vî hawî nabe. Gelê miletê Êzidî ez hewara xwe tînme we. Şêxê me, pîrê Hewarê. me, bersivê Ferman me, rakiriye qehremanê Zînê. qewldarê me, qewlbêj, Hurmet, çîkê me, ka ûn ka ûn giş di Kurd de ne. Ev ev qehreman qehreman te zêde kir. Te heta heta tu bêjî bes te nigê xwe zêdeyî hidûd avêt. Heta tu bêjî te. Elmuhim neh deqa dirêj em naxwazin bêjin. Te rojkê çaxê fermanê de te negot ti kesî lingê xwe we zêde avêt. Rojkê te vîdeok çê nekir û te bersiva ti însanî neda însanê ku tu li hawî ketî nav xwîna êzîdiya û şeref û namûsa êzîdiya. Rojkê te ji ti kesî re negot gavê xwe zêdeyî xwe navêjin. Lê piştî qehreman xwazê ez dayeta xwe rastî za nas bikî. Li te qeher hatiye tu ji qehreman êzîdî re xurt î. Hûn zanin ev kî ye birayê min? Hûn zanin? Hûn zanin vê çi kiriye û vê çi nekiriye? Bir destê xwe deyne ser berata. Destê xwe deyne ser berata û bi berata sond bixwî. Bê ma çi kiriye û çi nekiriye. Û bêje bê em hevdi nas kin, em hevdi nas kin. Ez nizanim wela li dîskona me hevdi nas kiribê, li bara barê bîrexana me hevdi nas kiribê, ez nizanim li ku derê. Însanê wek te ji min re ne lazim e ku ez nas jî bikim. Lê ber destê xwe deyne ser berata bê me çiqasî bi navê Tawusî Melek re Şerîfe wê nas bikin gelî bira. Dîroka vê însanê nas bikin. Zanibin bê ma çi kes a. Û dixwazim gotinik talî jî ji miletê Kurd re bêjim ê welatparêz û ê îslamî ji min re ne derd û ne xema. Birayê delal êzîdatî ne ev e. Ezdayetî paqij e, ezdayetî rastî ye, ezdayetî xîret e ji ber wilo em dibêjin serê sera xîret e. Ez hêvî kim û ne bi devê çend Însanê li devlewitî ku li ser Facebooka tên zimanê xwe dirêj kin û xebera ji xelkê re din. Êzîdî ne hemid Facebooka de ne birayê min. Êzîdî ne hemin ne hemid Facebooka de ne qurbana çavê we. Ev ê ku niha diştexilin û xebera din berê newêrîbûn vîdeokê çêkin. Wexta ku ahatin ser layfê min jî aha halo dikirin. Newêrîbûn sûretê xwe jî derêxin. Niha li ser Facebooka bûne mêr û mêrxas û ez hêvî kim hûn şar'a êzîdatiyê ne bi van kesa nas bikin. Ez dayeta rastî nas bikin. Silav û rêz ji bona her êzîdîkî xîretkêş ji dil û can bi navê Tawusî Melek re rast û ê bi navê Tawusî Melek re ne rast bê tevlî vê jina ku nifir li min kirîn Xwedê û Tawusî Melek û berat û piyalî sukra we bişkênê û heft topa li wexê û însanê wek we bê xîret û bê exlaq ji nav êzîdatiyê biqelînê û serê êzîdatiyê dîse bilind bibê wek bav û kalê me çilo li ber xwe dan û rêya Tawusî Melek bi xîret kişandin û rêya Tawusî Melek bi rastî dimeşandin. Dîse êzîdatî vegerê ser êzîdatiya xwe berê rûmeta êzîdatiyê û şeref û kerameta êzîdatiyê li êzîdatiyê vegerê. Hol hola Tawusî Melek e. Hol hola Tawusî Melek e. Û hol hola Tawusî Melek e.